Hêzên Sûrîya Demokrat ewa Amerîka piştevanîya wan dikir şerên qayim di nav cergê paytextê xilafeta Daişê li Sûrîye dikit. Karmendê berê yê bankeka bajarê London Mizar Gifford li destpêkê li sala 2014 tevlî PYD bû piştî wêneyên vîdyoyê revîna Êzidiyan di televîzyona de bînî û dibêjitin ewî hest bi diltengiyê kir ji ber ku hikûmetên Amerîka û Berîtanya nekarîn tiştekê hember vê çendê bikin. Piştî sê salan ji tevlîbûna şerên giran ew yek ji xwebexşên biyaniye ew ên digel hêzên HSD li hêlên pêşînên şerê Reqe beşdar dibe. I wanted to fight ISIS. Min xwast şerê Daişê bikim zor balkêş e min gelek nivêsîn hene û çendîn caran ez vegeriyam Brîtanya polîsî ez ragirtim. Vegerîna min bû pêşkêşkirina gotaran bû li zanîngehan. Ez beşdarî fîlmên dokumenterî bûm. Ez piştgiriya hêzên xwecihî dikim û peyama me di nava siyasetvanên Amerîka û Ewropa da cih girt. Ev e hêzeka sekulara û dîtina paşerojeka pir aştî bû Sûriyeyê heye. Ev e meheke li ber û Reqe Gifford digel hêzên Krîstiyanên Siriyan wekû du hevalên xwe yên diyên Amerîkî şer dikir. Kevin Howard û Taylor Hudson xelkê wîlayeta Kalîforniya ne û digel Encumena Leşkeriya Siriyan bi dûriya çend sed metran ji çekdarên Daişê cih digirin. Hudson Reqeya îro wekû Berlînê dibînit. Hevberkirina şerê dijî Daişê û şerê dijî Naziyan li şerê duwê cîhanê. I had a friend, his little sister was in the Bataclan Theater in Paris. Xwişkeka biçûka hevalekî min li şanoya Bataclana Parîsê bû dema ku êrîş ser hatî kirin çend salan berê. Min li Iraqê li salên 2006 û 2008 şer kiribû. Min heval ji dest dabûn bo min ev berdewamiya heman şerî ye. Û ez bawer dikim eger tiştek bi dawî neyê wê her berdewam bike. Bo min ev derfeteke zêrîn e bo nehêlana tariyê bi yekcarî. Digel berdewamiya şikestinên Daişê li Sûriye, xwebexşên biyaniyên Berîtanî û Amerîkî jiyana xwe ji dest didin. Her ji destpêka meha Tîrmehê di şerê Reqe de xwebexşekî Berîtanî û duên Amerîkiyê hatine kuştin. Xalid Fetah, Dengê Amerîka.